Nabe wele nabe bila nabe Wey wey felekê lê çare nabe. Kena dilê min radibe mîna pêlên Feratê woy woy gundino. Ez hunermend Alan Bêvar im ji Efrînê. Qasî 20 sal berê min di huner de xebitîme. Di komik û grûpên hunerî de yên filklorî li herêmê gelek kasiyet jî min tomar kirine. Di warê helbestê de Min gelek ked daye, helbest nivîsandiye, stran hazir kiriye, strandiye. Li vê dawiyê li welatê xerîbiyê du stran bi taybet bi zimanê biyanî, îngilîzî, almanî, erebî ji bo piştgiriya xelkê alman ji penaberên Sûrî re min kiriye. Yek bi taybet bi zimanê almanî dîsa spasiya almana min kiriye. Civaka Kurda civakeke hunerî ye. Civakeke hunerî ye bi gelemperiya xwe huner tê de zengîn e. Ê ji ber vê ez dibînim hunera Kurdî di asteke xweş de diçe. Ger hunermend karibin wê kulturê, wê folklora Kurdî xweşik bi kar bînin û li ser wê rêya ku berê bapîrên me ji me re danîne di rêya folklora Kurdî de. Astengiyên herî mezin baweriya me de di warê hunerê de li ba Kurda û di hemû waran de jî wisa ye mixabin. Partîtkî ye, partiyên Kurda rola xwe li ser huner digirin. Tevî wê jî hin cara jî herêmên Kurda ye, yan dema tu dibêjî ev Cezrawî ye, ev Efrînî ye, ev filan kes e, ew jî bandoreke pir mezin digire li ser xelkê hunermendan û karûbarên wan, kedên wan. Mînak dema tu diçe civakî distire bi navê kesekî Efrînî tu dibîne yê Cezrawî bi rengekî di difikire yê Efrînî jî yani rengê hunerê ne mîna heve bi rastî. Ev astengiyekî pir mezin e û di serî de jî istubarî istubariya partiyên Kurdî ye li hundir û jî li welat jî û li vir jî. Me gelek ked daye ji bo vê. Heya me zîndan jî dîtiye, îşkence jî dîtiye ji bo hunerê. Lê mixabin her kes keda xwe dide. Ez hêvî me roleke ji vê xurtir bê partî bê bê rêxistinî yanê huner huner zimanê hemû miletî ye ne zimanê yek partî ye ne zimanê filan partî ye huner yê milet tevayê divê ev were bikar anîn di huner de. Ev jî problemeke bi rastî yê li hundir jî wisa ye lê piraniya wan jî ew xelkê penaber e. Tu balê xwe dide rengên nuh ketine hunerê kurdî. Rengên nuh dûrî çanda kurdî ye. Xwe ew jî xweşiyeke tîne ziman yanê. Lê ew rola folklora kurdî, kultura kurdî lawaz dike. Ji bo vê banga min li hunermenda, li hemû kesê ku di hunerê de kar dike, roleke girîng bidin kultura kurdî, folklora kurdî ji ber ku ew kultureke zengîn e, kultureke hêjayî me re ser bisekine. Bi xwedê ez va du sal in li welatê penaberê me. Li welat her tiştê me li dû me ma. Li vê dî em dixwazin xwe ji nû ve amade bikin, ji nû ve tiştinî tiştê ku me dikire wek ala, wek tiştê muzîkê bi kar bînin. Tenê min got ew stranê min yek îngilîzî, erebî, kurdî, almanî heye. Yek jî projeyeke li ser Efrînê heye. Min gelek li Newrozên dawî li di Newroza gotiye. Ew proje di serê min de ye ku ez tomar bikim bi rengekî ku tê xwestin bi rengekî xweşik ji bo Efrîna rengîn û delal pêşwaz bikim. Bi Xwedê ez ez bawerim ez bawerim roleke girîng dilîze. Tu bala xwe dide dema ku pêşmerge fedekariyê dike gelek stranên pêşmerge têne ziman. Dema YPG yan YPC fedekariyê dike gelek stran ji bo wan tên diyarkirin. Ev jî tê wê wateyê ku hunermend bi îstibariya xwe re dibe bi rastî. Lê tenê astengiyên me astengîn ez dibêjim astengînî girêdayî dewletên herêmî ne bêtir ji bo wê zext û zora xwe daye heya hunerê kurdî jî wisa ye. Êşike giran e dema ku tu dibînî yek hunermend yanê nêzî hêleke kurdî ye ew hêlê dî guhdarî wî nake. Yani li vê dawiyê min nimûneyek guhdar kir mamoste Zubêr Salih Bengînê Efrînî stra klîpeke çêkirine klîpekî ji bo zarokê Kurda ye. Ew hingê de televizyonên Kurda yê ku yê ku nîzî Bengînine dernexistine û yekî nîzî Zubêr re dernexistine ji ber ku her yek bi rengekî ye. Ev jî tiştekî pirî nexweş e ji bo hunerê. Huner zimanê Hemû partiya ye, hemû nerîna ye, hemû netewa, hemû yanî netewekî bi tevayî ye. Heya zimanekî wela dinyayê ye. Xwedê tiştê ku ez bêjim ez ê bêjim tenê huner zimanê hemû mileta ye, zimanê hemû renga ye. Divê hemû kes qedrê huner bike, qedrê folklora kurdî bike. Ji ber ku dîroka kurda tê de têye zanîn û tê de têye dîtin. Li dawiya spasiya Yekîtiya Ewrop dikim û karê we karekî pîroz e. Ez hêvîdar im hemû hemû desteyên hene hemû ew xebatkarên ku hene di warê huner de karibin karekî ji bo pêşeroja miletê Kurd teva bikin ne ji bo partiya ez bang didim dibêjim Em Kurd tev bi hev re bêjin em pesn û pesnê partiyên xwe nedin, em pesnê welatê xwe bidin, em pesnê gelê xwe bidin, em pesnê netewa xwe bidin ji ber ku ew sereke ew bingeh e.